الرحمن الرحيم. الحمد لله ملء رحمته وعلى آله، والصلاة والسلام على رسوله وآله وصحبه وأمته الدين. أما بعد. الفصل الرابع تنبيه. Tenbîhin ku dibêje demekî ew tiştê ku berê jê xeber daye ew ê uyarîkî li ser pêşî ka bê çi hatiye fehmkirinê û çi ratiye. من El-hadisu ba'de ma lem yekun. Piştî ku nebiye yan demek ku berî ku hudûsa wî. Ba'de lem. Berî bûna wî yani berî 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 bûna bûna wî. hadisê ka çawa ye? Lehu qablun lem yekun fî. Yani lehu zamanun lem yekun ne zaman? Berî bûyîna wî da berî bûyîna wî de berêtîkî heye ev hadisê tune biye. Yani ev hadis yani tunebûna wî di wî zamanî de ye. Şimdi em tabîra zamanê nebêjin, em tabîra yî bibêjin ji bo ku paşê ew ê bije zaman. Mel mel. El hadisu ba'de ma lem yekun. Piştî nebûna xwe de lew di piştî ma lem yekuna xwe de qabl. Jê re berêtî heye lem yekun fî hadis di wê berêtî de tune bî. Ew xwe. Ev el hadisu ba'de ma lem yekun lehu qablun lem yekun fihi leyse ke qabliyetil wahid allati hiye alel isneyni allati yekunu biha و ما هو قبل وما هو بعد معا في حصول الوجود. Yani ev hadisê ku em dibin paşê çê dibe di berî wî tunebûn biye ew hadis ne wekî qebliyeta ededa ye. Wekî qebliyeta yekê التي ew qebliyeta ku hiye alel isneynî كقبلية الواحد التي هي على الاثنين وكي قبلية يكي كل سريا دوديا بيشيا دوديا أو كي قبلية نين التي أو قبلية واحد كل سر دوديا قد يكون بها بذي قبلية واحد لسر دوديا ما هو قبل وما هو بعد معا في حصول الوجود. Cana wî mayê ku di berî wî de, cana mayê ku di piştî wî de, cana bi hev re di husûla wücûdê de hene. Mesela tişkî ewa bibêjin. Yek û du. Yek jî heye, du jî heye. Vana yek berê yekê ninek. Yek û du, yek berî du diye ama her du bi hev re hene. Di wücûdê de yek berê yekê nine yani. Mesela 4 û 5. 4 berî 5 ye ama 4 û 5 bi hev re ne. Yani yek hat êdnêka çû ve yaxud yek berî yekî bû wexta ku ew di berî tiya wî de ew hebû ev ya tune bû tiştî wisa tune. Yani qebliyeta hudûsê û qebliyeta ededê ji hev ayrî ye. Oldu. Tê ser metnê bel qebliyetu qeblin la tesbitu ma'al ba'dî. Qebliyeta qeblê قبليتا تمثني بلا نقص حبتي دوية قبليتا قبلي ثابت نابه بعديره. شو يعني؟ Şimdi قبليتا قبلي ثابت نابه بعديره قبليتا قبلي دبري بعديده. قبلية داره باشي بعديته يا حدوثه. ومثل هذا ففيه أيضا تجدد. Ba'diyetin ba'de qebliyetin ve mislu hada fefîhî divî de eyda wekî evê tecedduda qebl û ba'dê teceddudu ba'diyetin ba'de qebliyetin. Batiletin. Teceddudu ba'diyetin ba'de qebliyetin tecedduda ba'diyetin ba'de qebliyetin tecedduda ba'diyetî di piştî qebliyetê de qebliyetekî ku batîle ye. Da ev heye. Ev ya jî nabe. Çawa yanî? Yanî di hewadise de di hewadise de ku tunebe ji tunebûnê bibe hebû tu bibêjî qebiliyeta qebilê berîtiya berî bi paşiyetê re sabit nabe. Wekî viya mislu hada di vir de çi heye îda teceddudun teceddu ba'de ba'diyetin tecedduda ba'diyetê ba'de qebliyetin tecedduda ba'diyetê ba'de qebliyetin batiletin piştî qebliyetekî batîle de tê de tecedduda ba'diyetê ye tecedduda ba'diyetê jî nabe. İşte çêdibe ana. Halo tu ser şerhê em şerh tev te re çêke. Weleyse bize vî metnê jî bixwîne. Weleyse tilkel qabliyetu hiye nefsel ademî. Ev ya çê nebû tu derbas bû ya. Îbare heta tev hevdû negire çê nava. Em go. Em em ew ka wî nexwînin. Şerha wî. Em Türkçe wî bixwînin Türkçe wî. He? Em Türkçe wî nexwînin. Tev tercüma yî be de tu were şerha wî ku na ji ter çêke xweşik xweşik çê dike yanî Ya ewlî em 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 ji metinê fehm nekin em her şerhê me çawa bikin. Ê kat sebir bike em metinê hinkî jî pêş de pê de herin ji bo bê fehmkirinê. Ê tu zan. Binê di îbarê metnê de El-hadisu ba'de ma lem yekun lehu qablun lem yekun fihi. ليست كقبلية الواحد التي على الاثنين التي يكون بها ما هو قبل وما هو بعد معا في حصول الوجود وكي قبلية عددا نه ev ya wisa got. Lê ca wekî a adedan nîne lê çawa ye ev qebiliyeta hudûsê bel qebliyetu qeblin la tesbitu me'al ba'dî. Qebiliyeta berîbûna berî bi paşra sabit nabe. Berîtiya berî bi paşra sabit nabe. Bi yanî berîtiya berî ew paşî ji hevdû qetandîne. Bi hev re sabit nabin. Ew çû ew ancak hêwere. Ve mislu hâzâ wekî qebiliyet û qeblîn la tesbitu me'a ba'dîn ca tersa viya fefî eyda çawa qebiliyet û qeblîn la tesbitu me'a ba'dîne teceddudu ba'diyetin ba'de qebliyetin batiletin. Tecedduda ba'diyetekî di piştî tecedduda ba'diyetekî di piştî qebiliyetekî da ew qebiliyeta ku betal e teceddud jî betal, tecedduda ba'diyetê jî betal. Ku qebiliyeta wî tune be ba'diyeta wî jî çênabe. Yani avî metnê jî em bixwînin bên ser şerhê ka çi dibêje. Weleyse tilkel qebliyetu hiye nefsel ademî. Ev qebiliyeta hadisê nefsa tunebûnê nîne. Feqed yekûnul ademu ba'du. Carna adem di paş qebiliyetê de ye. Feleyse bak feleyse tilkel qabliyetu hiye nefsel adem û wela zatel fail tamam mı? O halde kabliyet fakat tekunu kablu ve ma'a ve ba'de. Ne uşa? Ev kabiliyet carna beriye, carna pêraye, carna paşe. Feye şeyun axiru ev kabiliyet ba'diye tiştekî din e la yezalu fihi teceddudun ve tasarrumun al ittisali. Ev teceddud û tasarruma li ser ittisal yani ew çû ê were ew çû ê din ê were tiştekî wisa tê de sabit nabe. Îca ka viya çi ye çi mesele ev ya ana awe me tij me re has bêje şer bêje. Min got Ha. Te me tivê qedan ez êja hindik ez ê ew kayî bixwînim Türkçeyî bixwînim êja. De bixwîne wela bi xwe ji tirkî tirkî fehm nakim ez. Seyda Bêje. yokken sonra da meydana gelen gelen için içinde bulunmadığı bir önce vardır. Bu öncelik önce ve sonra olanın birlikte varlığa geldikleri iki sayısındaki birinin önceliği gibi değildir. Aksine onun önceliği sonra ile beraber sabit olmayan mine aksine onun önceliği sonra ile beraber sabit olmayan öncenin önceliğidir. Bu gibi öncelikte ortada Ev ya ülke ya yani. E? Ev ku ma qabl û ma ba'd û ma'a fi husul vücud ev ya eki ye. Ekiye ev ya hadiseye. E hadise değil ev ya adedi adedi. Ya. E adedi aded mesela 5 6 6 4 5 falan sayı her dibin yani mesela. Fakat hadise da hadis o ma qabl hadise bhavra nabin yani. Hadis ma ba'd xwe sayı olarak digêne hevdu ama vücud olarak nagê hevdu ha. Tamam ez ona hindik e, şu hindik e, çiçki me. Kerem ki. Bu gibi öncelikte ortadan kalkan öncelikten sonra sonralığın yenilenmesi de bulunur. Bu öncelik yokluğun kendisi değildir ki yokluk bazen sonra olabilir ve de bu öncelik failin kendisi de değildir. Zira fail önce birlikte ve sonra olabilir. Dolayısıyla bu öncelik kendisinde bitişiklik üzere yenilenmeye ve geçip gitmenin sürüp gittiği başka bir şeydir. Biliyorsun ki Darbas derse darbas ki tamam. Dakika dakika reski maya çima sabrata tenebisehu. Ya Türkiye sanıyorum Türkiye tunna. Öncülerdeki hareketlerin paralelindeki bulunan bu tür bir bitişiklik bölünmeyenlerin telifinden oluşmaz. Allah. Çi te jê fehm kir? Ez olan. Yani wekî ku te goş xwe dehev qabiliyetê me hene. Qabiliyeta hadisê heye û qabiliyeta ededa heye. Qabiliyeta ededa demek ku bi hev re werin ama qabiliyeta hadisê bi hev re nayên. Ne wisa? Qabiliyeta ededa dibe ku berî hevin, dibe ku piştî hevin, dibe ku bi hev re bin. Tamam. Qabiliyeta hadisê û ma ba'dê wî, ma qeblê wî bi hev re nabin. Ewana tek tek in yani. Tamam. Êca were ser şerhê çi dibêje? Min xweş dibêje yani. Ava ez hatim ser şerhê kerem ki. أقول. Yuridu Apo Elî Sîna îrade dike beyana enne kulle hadisîn fewe mesbûqun bi mewcûdin xeyrî qarî zatî. Yani. Yani çi hadis hebe kulle fewe hadis mesbûqun bi mewcûdin mesbûqê bi varlixekî ye yanî di berî hadisê de varlixkî heye ew varlix xeyrî qarî zatî. Ew varlix zatê wî sabit nîne ku zeman e. Muttasilên îttîsalel meqadîrî ev mesbûq muttasil e bi îttîsala zemana ve. Yanî çawa zeman bi hevane ye, nagêne hevdû ema bi hevane. Yanî tu madî û halê, hal û îstiqbalê karî ji hev biqetînî. Na. Nayê qetandin. A ev hadis jî hadis jî di berê hadisê de zeman heye, di piştî hadisê de zeman heye, hîna hudusê de zeman heye. Yani ew çi ye ez zeman e. Yani ez zeman. E peki çima musannif nego zeman? İla ennehu musannif lem yetearra li tesmiyetihi fi hadha el-mewdi' ba'du. Şunda jî musannifê di vir de efendim di berî hadisê, piştî hadisê ana hudusê de tiştekî heye û navê wî navêje. Men. Navê wî navêje. Navê wî navêje negotiye. Navê wî ew tişt em dibêjin zeman. Tamam. Em dibên zeman. Lem yetearrad li tesmiyeti fi hada el-mewdi'i ba'du tesm navê wî re zahir nekiriye. Ew tiştê ku di berî hadisê di ana hudusê di piştî hudusê de heye musannifê navê wî negotiye. Ve beyanuhu em açıklamayı bikin. Ennel hadise ba'de ma lem yekun tekunu ba'diyetuhu hâzihi mudafeten ila kabliyetin kad zâlet. Mele. Hadisê me ba'de ma lem yekun piştî ku hê nebûbû. Piştî ku hê nebûbû tekunu ba'diyetu hâzihi ev ba'de ma lem yekun ku tu dibêjî ev ê ba'diyeta wî mudafeten ila qabliyetin mudafê bi bal pêşîkî ve ye qed zalet ew pêşî çûye hatiye zamanê ku ev ya biye hal ev ya bê meydanê. Evet. Felehu ji vê hadisê re qablun pêşîkî heye la yucedu me'al ba'dî. Ev pêşîtiya wî bi bi paşiyê re mewcûd nabe. Berî paşiyê. Yani wan her du zamana nagijinin. Yani zamanê berî hebûnê, zamanê paşî hebûnê her du bi hev re nabin. Evê yani çimkî ew zamanê ku ev hadis tê zamanê halê ye. Halê hudusa hadisê ji ma qeblê hudusê jî ku madî ye, ji ma ba'dê hudusê jî ku îstiqbal e, ji hevdu ayrî ne. Kê bû? Ez bi de sorin tune ye. A dibê ev ba'diyeta hadisê li gorî ma qeblê wî, li gorî ma ba'dê wî, li gorî wicûda wî ev ya la ke qebliyetil wahidî alel îsneynî ve emsaliha. Ne wekî berîtiya yekî li ser didiya, berîtiya dudiya li ser sisiya, a siya li ser çara, a daha li ser dozda wekî wî nîne ve emsaliha wekî vana nîne. Elletî yucedul qeblu vel ba'du minha ma'a. Van sayiya da berê û pêş bi hev re tên meydanê. Yani pênc berî çara ye, ya çar berî pênca ye ama pênc û çar bi hev re tên meydanê. Ne wisa? Yani sayı olarak beriye, beritiye. İcat olarak, hudus olarak beriti nîne kî. Erê. Yani tiştê ku sayî berîtî û zaman berîtî ji hev du ayrî. Men. Bel qeblun tezûlu qebliyetu inde teceddudil ba'diyeti. Belê. Dibê ki beyane pir önemli. Enne kulle hadisin fe mesbuqun bi mevcudin gayri haric zati muttasilin ittisalel makadiri la yucedu bel qeblun tezûlu qebliyetu inde teceddudil ba'diyeti. Ev wexta ku ev mesela qebliyeta beriya hadiseyê. Erê. Wexta ku ba'diyet çêdibe ew qebliyeta wî dere. Erê. Ew qebliyeta wî çû. Yanî piştî ku ev hudûs çêbû hate meydanê ê ew qebliyet çû çimkî kete halê ew yê halê jî ji wî qediya kete îstiqbal. He? Qebliyet û ba'diyet bi hev re nayên meydanê. Lê çû derket yani. Belê. Weleyset hâzihil qebliyetu hiye nefsel ademî. Ev qebliyet ew tunebûn nîne, ew nefsa tunebûnê nîne. Ku nefsa tunebûnê be. Li vir de jî kevir davêje kelamcî ya. Qebliyet divê nefsa edemê nîne. Yani em divên alem, Çima? alem ji behra edemê aniye wicûdê edem. Nasa, a ew divên ne edem a. Em ser wî xeber nadin Seyda. Em ser wî xeber nadin. Tê binêrî. Sade bike. Îro Elî Xwedê sebîkî daye. Sebîkî daye me. Tamam. Diyelim. Evî sebîya hanê ka ku Xwedê daye me. Ev qebiliyeta wî ba'diyeta wî di ana hudûsa wî de û berî hudûsê paş hudûsê evana nagêne hev. Qebliyet û ba'diyet û ana hudûsê vana nagêne. Mane. Ama ê sayê digê. Mane. Ya bi ev qebliyet ew tunebûn nîne, yani nefsa wê tunebûnê nîne. Çima? Li'enne el-ademe kema kana qeblu feqed yes'u en yekuna ba'du. He? Çawa edem berî hudûsê bîye, dibe ku edem piştî hudûsê be jî. Ne wisa ye? Edem berî hudûsê bîye. Berî ku eviya çêbibe edem bîye. Ê eynê edemê dibe piştî ku çêbû jî çêbibe edem. Edem be dîsa. Mesela dimirin. وليست هذه القبلية هي نفس العدم ولا نفس الفاعل. Ev ev qebliyet fail jî nîne. Yani berî Yani ê ku vî mef'ûlî çê dike ew jî nîne. Berê ku em bibêne edem e ew di zemanê edemiyetê de fail were hesabkirin nîne. Nîne. Yani ji wî failê vî mef'ûlî re di berî ku ew ê çê bibe qebliyeta vî hadisî fail nîne. Tamam. Fail nîne. لأنه قد يكون فاعل قبله ومعه وبعده. Yani fail bi hadisê re dibe û berî wî jî dibe ku hebe û piştî wî jî hebe. û bi pê re jî. Tamam. Yani digê hev. Fe peki هذه القبلية نفس العدم nine ولا نفس الفعل nine. Peki vî qebliyat çi ye? فإذا هناك شيء آخر. Li vir tişkî din heye. Tiştê ku tu dibêjî yeteceddedu ve yetesarremu. Sürekli tede dibe û diqede. İstiqbal binê istiqbal tê dibe hal, hal dibe madî diqede. Wisa ye. Îstiqbal dibe hal, hal dibe madî diqede. Madem wisa be fehwe evî şey'ê ku yeteceddedu ve yetesarremu xeyru qarî zatî tiştî ku sabit be di ciyê xwe de be nîne. Rast. He? Mene mene. Yani tiştî ku di ciyê xwe de zaman di ciyê xwe de dimîne. Na. Ya bo emrê te çend e? Emrê min. He. 58 59. Dikarî bidî sekinandin bira ji vira pê de mezin nebî, pêş de neçî. He? Na na. Yani tişkî tişkî ku mer nîne nabe ha na mer nabe. Qedî. Wewe ev şeyê me muttasilun fî zatî. Di zatê xwe de bi heva zelqandiye ji hev naqet. Wisa nine? Erê. Bara wisa ye muttasilê bi heva bi îz minel cadî en nefrude muteherriken yeqte'u mesafeten. Mene. Erebakî teyarekî dişûn tamam mı? Ji Misrê Qahîrê radibe. Tamam mı? Tê heta Diyarbekir diyelim. Yekûnu hudûsu hadel hadis Rabûna wê ji Qahîre û heta Diyarbekir ma înqîtayê hereketî hereka wê wa qediya li Diyarbekir sekinî fetekûnu îbtîdau hereketî qebel hadel hadis îbtîdaa hereka wî berî hatina Diyarbekir. Belê çima? Ve yekûnu bene îbtîdayel hereketî ve hudûsil hadisî qebliyatun ve ba'diyatun muteserrîmet. Ji Qahîre hatiye. Di ser Urdunê de hatiye, di ser Sûriyê de hatiye, di ser Mêrdînê de hatiye, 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 tê Diyarbekir sekin. Belê. Ne war e? Erê. Di berî ku li Diyarbekir bisene di vida pêşiya wî de hem qebiliyat hene, hem ba'diyat hene, muteserrîmetun ve mutecedîdun, tev qediyane û nû bûne. Belê. Mutabîqetun li eczaîl mesafetî wel hereketî. Evan qebiliyat û ba'diyatên muteserrîmê mutecedîde mutabiq ji bo eczayê mesafê û hereketê re uygun in. Ne uygun in. He? Di vir de îhtîyac heye tişkî tune ye. Peki çi çêbû? فظهر أن هذه القبليات والبعديات متصلة اتصال المسافة والحركة. Ev qebiliyat û ba'diyatê zaman jî muttasil in wekî îtîsala mesafê û herekê. Mesafe û hereke ji hev tê qetandin na ew jî wisa ye. Bû. وقد تبين في النمط الأول أن مثل هذا المتصل لا يتألف من أجزاء لا تتجزأ. Ev tiştek wekî em bên zaman, mesafe. Re. Zaman, mesafa tu ji Diyarbekir herî herî Qahîrê, herî Mekke veya Medîne diyelim. Xwedê bike nesîb inşallah. A la yeteellefu min eczain la tetecezeu. Ji wan cuzê ku ji hevdu nayên qetandinê ji wan nayê çêkirin. فإذا ثبت أن كل حادث مسبوق بموجود غير قارئ ذات. Her tişkî ku tê mewdanê ew tişt mesbûqê bi mewcûdekî ye ku zeman e, ew mewcûd ku zeman e sabîtul zatî ne di cîkî de bisekine nîne. Enne kulle hadisîn mesbûqun bi mewcûdin geyrî qarî zatî muttasilun îttîsalel meqadîrî û muttasile wekî wekî îttîsala meqadir. Ê min ê ez olam. Kulle hadisîn mesbûqun bi mewcûdin. Ku zamane xeyrî arizatî ew zatê wî teceddudê de ye. Û muttasil îttisal el meqadîrî eynê wî jî wisa ye û el metlûb û jixwe di vir de ew e. Kulla hadis mesbûqun bi mewcûdin xeyrî qariz zatî. Aha. Anta bildi muttasilin Kulle hadisin mesbûqun bi mewcûdin evî mewcûdê me jî muttasilîn. Erê. Îsal el meqadîrî. Her hadiskî mesbûqê bi mewcûdekî ye, evî mewcûdî jî muttasil e wekî îtîsala zemana ye. Tamam. Yanî pêşiya wî heye, paşiya wî heye, zemanê hatina wî heye. Rast. Fehâzâ mâ fil kitâb. A tiştê ku di kitabê de a kitab viya beyan dike. Rast. Ev ya çû. Belê. He? Erê. We'lem. Ev ya bizan. Ew ê sekin were heta ku seyda? Wellahî ez nizanim. Xwezî em bisekinin. Em li vira bisilin. Bira hêvî diyar e hinkî ev ya palî wisa qarmaşiq e. Wellahî sêda kitêba vî mêrikî tu cî kitêbka wî ya nerm min nediyê. Bas e ez ola man. Tamam ez digirim. Bibit.